Zemanê Nebî Mûsa aleyhisselatu vesselam de Nebî Mûsa aleyhisselatu vesselam carkî nerî pîrekek digirî. Got tu çima digirî? Got wela kurê min mir û tamek ji dinyayê nekir. Nebî Mûsa aleyhisselam got kem emrû? Got emrî wî çi qas bû? Got ya Nebiyê Xwedê Teala kurê min mir û tamek ji dinyayê nekir. Nebî Mûsa aleyhisselam got, Got emrê wî çi qas bû? Got emrê wî 500 sal bû. 500 sal kurê wê li dinyayê maye, ama diya wî dibêje kurê min mir û tamek ji dinyayê nekir. Nebî Mûsa aleyhisselatu vesselam gote pîrekê, got piştî di axirê zeman de wê pêxemberek werê serwerê pêxembera ye aleyhisselatu vesselam Muhammedul Emîn. Ummeta wî emrê wan 67 di navberiya 67 salî de ye. Ê te kurê te 500 sal kiriye, hê tu dibê kurê min tam ji dinyayê nekir. Pîrekê got, Goya Nebiyê Xwedê izna te heye ez ê sualekê ji te bikim. Nebî Mûsa aleyhisselam got bêje. Goya Nebiyê Xwedê ev ummeta Muhammed aleyhisselatu vesselam got emrê wana 70 sal e. Wê xaniya lêkin. Nebî Mûsa aleyhisselam got ma îşê xaniya wê lêkin. Belkî sed qatî rakin. Pîrekê dîze sual kir. Got ya Nebiyê Xwedê ez karim sualekî dij te bikim. Got bêje. Got aqlê wan li serê wan eceba nedînin. Got na, got Xwedê Teala Ezze we Cel wesfê wana di Qur'anê de dê, dibê kuntum xeyre ummetîn. Di cinava 120,000 ummet qencê ummetan e. Rabû pîrekê got got ya Nebiyê Xwedê ya Mûsa ez bi ezameta Xwedê Teala sûn dixwim. Eger ku emrê min 70 sal ba min ê destlimêjek bigirta destlimêjek û min ê sicada xwe daniya û 70 salî min serê xwe secdê ra nedikir. Ma 70 sal emr e. Îca gelî musulmana heqîqeten weke ku ew pîrek dibêjê Xwedê rehma xwe lê bikê. Emrê me hindik e lê belê qîmetê me li cem Xwedê Teala zehf e. Wextê em nimêja xwe bikin Rabbil Alemîn Ezze we Cel wê mukafatekî mezin bidê me. سمع الله لمن حمده. ربنا.